Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bêt xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava Selefiyê biaxivin. Eselefiyê gotineke erebî ye tê bi wateya tiştên kevn û çûyî û kesê eselef ew in bav û kalê mirov. Eselef salih gotineke tê bi zimanê erebî ji ber nîşana misilmanê pêşî bidê. Wek sehaba û bi tevahiya yê ku her sê qirnê piştî dawa îslamî de jiyan bû. Û selefî menheceke îslamî ye daxwaz dike ku em îslamê û Quranê û sinnetê fêm bikin. Çawa va kesê kevin fêm kiribûn û dûrî van tefsîratên nuh bikevin. Dîroka Selefiyetê, Hin zanyar dibêjin ku selefiyet ew berdewamiya dibistana Ehlil Hedîs wel Eser e, ya ku di qirnê siyê yê hicrî de li dijî Mu'tezîla derketibû. Ji ber ku va dixwestin Quranê fêm bikin bi riya aqil û selefiyê herî pêşî de di wî demî de Ehmed bin Henbel bû. Va kesa dît ku menehicê aqilê xeter in li ser paqijiyê û besateta Îslamê. Ev nêrîn xurt bû di dema Xelîfe Ebbasî Mutewekil de yê ku piştgiriya vê nêrînê kir. Piştra ev hereket li paş ket. Gava bûn du parçe, Henbelî û Eş'erî. Heta Ibn Teymiye hat xuyakirin di qirnê heftê de, piştî ketina paytexta Ebbasiya Bexda, li ser destê Tetara di sala 656ê Hicrî de. Lê carek dî selefiyet li paş ket û ma veşartî heta xuyakirina Mihemed bin Ebdulwehab di qirnê hijdeyê de, di dema ketina Osmaniya de û hatina hikûmetê Întîdabê. Nêrînê Selefiya yê bingihî. Selefî dibînin ku Quran ewa mesderê teşrî'î yê pêşiyê û Quranê fêm dikin li gor ulûmê kevn wek ilm el-nasikh wal-mensûx û esbab el-nuzûl û dûrî tefsîratên nuh dikevin. Her wiha sunnet li bawa ew e ya ku zanyarên hedîsê tekez kirine. Îcma roleke girîng dileyîzê di fikrê selefiyetê de û selefî dûrî aqil û ilm el-kelam dikevin û hinekî dûrî qiyasê ne. Selefiyîn gelkê qîmetê didin malbata pêxember û dûrî el-bid'a û ilmaniyetê û demokratiyedê dikevin. Her wiha qîmet didin şûrayê û hin rexnê wan hene ser awayên hilbijartina wek wekheviyê dengê her kesî. Ciha taybetmendiyê cihê wê heye li ba selefiya. Tevgera Selefî dema dawî de tê naskirin wek tevgera terorîst. Ji ber ku hin tevgera çekdar di nav wan de peyda dibû û va tevgera siyaseta tekfîrî dişopand û karê teqîne di nav sivîlan de dikir. Her wiha keskî ji xeynê xwe rast nabînin û nêrînên xwe bi zorê ferd dikin û bi taybet ji ber hin navê mezin di nav tevgerê de hene wek Seyid Qutb û Mihemed Sirûr Zeynelabidîn û Hesen el-Benna hiştin teyarekî fire çêbê û daxwaza cîhadê li dijî tevahiya dijminê misilmana dikê û li dijî tevahiya hikûmetê welatê misilmana dikê. Çawa Şêx Abdullah Ezam daxwaza cîhadê li dijî Sovyetiya kir li Efxanistanê û Usame bin Laden Qaîde çêkir.